Merhaba Vana, ez Meryem. Ez Mirza. Eme îro tiştekî bicêrbînin ji bo vê ye berdağek, hinekaf û kaxizek lazim e. Hevalno, emi berdağek tije av bikin. Tije av bikin. Dure jî emi qehezê li ser berdağê dînin. Emi li kêleka berdağê biacıqînin ji bo ku bizeliqe. Dure jî emi berava jî bikin. Kame Bismillah. Hevano hûn jî dikarin li mala xwe çê bikin. Heta Hadi gidin, aman, Xweda xwe.